Rojeke li karnavalê. Îro roja karnavalê ye. Mişkê biçûk bi dengê bilind dibêje, O xweş! Mişkê hûrik bi dengê bilind dibêje, O xweş! Mişkê biçûçik bi dengê bilind dibêje, O xweş! Ew dixwazin li karnavalê li her tiştî siwar bibin. Mişkê hûrik ji birayên xwe re dibêje, Hûn min wenda nekin ha! Ew bi erebeyên pêlîstokî pêşbaziyê dikin. Ew li ser hespikên gerok bilind dibin û nizm dibin. Ew li trêna maşotê siwar dibin û bilez diçin. Ew li çerxa dizîvire siwar dibin û çend tûran diavêjin. Piştre her sê bira ber bi nepoxfiroş ve dimeşin û her yek ji wan nepoxekê dikirin, nepoxek, du nepox. Raweste, mişkê hûrik li ku ye? Mişkê biçûk û mişkê biçûçik baz didin ber bi erebeyên pêlîstokî ve. Mişkê hûrik ne li wê derê ye. Ew baz didin ber bi hespikên gerok. Mişkê hûrik ne li wê derê ye. Ew baz didin ber bi trêna maşotê ve. Mişkê hûrik ne li wê derê ye jî. Ew baz didin ber bi çerxa dizîvire ve. Ew gelekî xweştbext in. Mişkê hûrik li wê derê ye. Her sê mişk ji xwe re ava fêkî dikirin. Piyaleyek, du piyale, sê piyale. Li karnavalê roja wan pir xweş e. O xweş, o xweş, o xweş.